Destûra Xwedê û Tawsî Melek çax û saxiya we baş be gelî temaşevan û guhdarê Çarpel Medyayên rêzdar hûn gelekî bi xêr hatine bernama danasîna Êzdiyatiyê. Ez vê cejna çilexana zivistanê û çilegirên Şîxadî li hemû oldar, feqîr, çilegir û xilmetkarên ku di vê Êzdîxanê de ku di herêmên Êzdîxanê de rojî girtine, rê û rismê îdê çê kirine, em îda wanê ka pîroz dikim. Belê jiyan berî ku em dest bi bername li ser wata çilexane roja îdê û erkanên çilegiran bikin, dixwazim bi bi dilgermiyê vê îda me ya pîroz bibêjim spas ji bo ked û hemû kesên Êzdî, rêxistinên Êzdiyan û tevaya Kurd û dostên Êzdiyetiyê yên bûne alîkar ku Parlamentoya Almanyayê di roja 19 meha yekê 2023 de ji bo komkujiya sê meha heşta 2014 bi ser me Êzdiye de hatibû kirin, nas kirine, kom bûne û dûre biryara jenosîda me ya Şengalê bi yek dengî pejirandine. Gelek spas ji bo xebat û biryara ku Parlamentoya Almanyayê bi yek dengî standiye, ez bejna xwe li ber helwesta wan ya ji bo nasîna maf û hebûna me Êzdiyan ditewînim û berdewama serkeftina wan dixwazim. Hêvîdar im mîrê me Êzdiyan tevî endamên Meclisa Rihaniya Êzdiye ya Bilind, em Êzdî û rêxistinên me Êzdiyan jî êdî bi yek dengî daxwaziyên xebat û projektên xwe ji bo alîkarî û serkeftina biryara Parlamentoya Almanyayê û ya 19 dewletên din ê ku komkujiya Êzdiyan Êzdiyên Şengalê bi taybetî pejirandine pêşkêş bikin. Her wisa hêvîdar im em Êzdî jî bikarbin bi hêza xebat û armancên xwe ji van 20 dewletên ku komkujiya Êzdiyên Şengalê pejirandine daxwaz bikin ku ew wan gelek komkujiyên me yên dinê di demê din de li nav herêmê Kurdistanê û di gelek wextê kem de bûne anîne hatine serê me wan komkujiya jî serê me çêbûne jî nas bikin û wan jî bine naskirin. Vêca ez ê niha hêvî bikim ku reciya me mêvanê me yê rêzdar Feqîr Kalo bîne ser ekranê. Ez dibêjim gelê temaşevan û guhdarên Çarpel Medyayên rêzdar ez bawer im piraniya we mêvanê me yê rêzdar Feqîr Kalo Heso ji xebat û xizmeta wî nas dikin. Ez bêjim bilêz birêz Feqîr Kalo ilimdarê Xaltaniyê yê rêzdar tu car dinê bi xêr û ser çavan re hatî bernama danasîna Êzdiyatiyê. Feqîrê min kerem ke niha bi xêra navê Xwedê û Xwedanê vê Xwedanê xwe Ormexala bi dehayekê li vê îda çilegirên Şîxadî û her wiha biryara ku Parlamentoya Almanya di roja 19 meha vê 19 meha yekê 2023 de li ser jenosîda me standine yek dengî girtine bike kerem gevrîn. Keremdar bî, keremdar bî, keremdar bî hevalê Kemal, xizmeta te jî pîroz be, vê xizmetê li çiqa hevala û hogira û dosta û nasa û xizm û lêzim û cîrana em vê xizmeta wan pîroz dikin, em dê jin ez jî ser navê mala Feqîr Piçî Feqîr Kalo vê roja îda Çilexanê Şîxadî Çilê Zivistanê ez tevî we dibim û ez jî dixwazim keda min têkeve nava keda Êzîdxanê em tev hev û dîtirkê re vê îdê pîroz kin û îda xwe. Bi serfirazî di nava xwe de mezin bikin û em tev bêjin em jî êzdî ne, bîr û baweriya me bîr û baweriyeke xwezayî ye, nûranî ye ku em karin ji dinyayê re bêjin em em însan in, feqîr in û em oldar in û em jî xweyî kedek in, xweyî ilmek in. Ez ê pêşî bi destpêka îro Çilexanê Şîxadî, Îda Çilexanê Şîxadî û Çilexanê Feqîrayê ez ê pêşî qewlê Şîxadî bi serbilindayî ji miletê xwe re, ji êzdiyê xwe re, ji temaşevanê xwe re çend sebeqa jê di bernama we de biweşînim bira diyarî be ji Êzîdxanê û çilegirê Êzîdxanê re em dest qewlê Şîxadî û mêra dikin deh sebeqa jê em ê em ê diyarî miletê xwe bikin. Şîxadî Xudanê keremê Dihar bûl arebê alemê li ecemê Dihar bûl beytil farem Qest kiribû hatibû hekarem ew sicude berûdarem li min hayem. Şîxadî hate lalişem Li gof mêra ketbû guş guşe mêr şahid bû yon pê dibûne xweşe li min hayem. Şîxadî Şamê dihatem Şerqiya kirbû xebatem ma mereşan yan kirbû xelatem li min hayem. Xelat kirbû mamo reşan dabûyê maşê şeşan hewş paş kirbû serwerê mêran li min hayem. Xebera nava sehîda dar we şêxekî şehîde mela li şêyê li dibûne mirîde li min hayem. Xebera nava ecemê dar we şêxekî keremê Mela li şêyê lê dibûne cemê li min hayê. Xebera nava Ecemstanê dar we şêxekî îmanê Mela li şêyê pê digirin dîwanê. Hatûn şêxê kerem dara bor şêra qamçî mara navê şîxadî kiribûne pirsyara li min Hatin şêxê alil xêram Qamçî mare û bor şêre navê şîxadî kiribûne pirsêre li min hayem. Hatin şêxê Ebûl Qatim çûne ba şîxadî hekiyatê Goya şîxadê qutbê zemîne min qatê li min hayem. Şîxadî ho dikire ferwarem şêr mamo reşal berekî kire siware. Pêşberî miraya be binarayê li min Ama maraşan sor belberekim van mera bi evrine derekim Jwan bipirse xeberekim li min Şigazi gulama maraşan ere bextu kerbu kinem Cajvan mera bike pirsine Behnir û keremete ve çine Hew paş berke tibine li min Şeyh hatine jimalem Here yeb gefin yeb gurun yeb gala Ma muraşan go geli mera ve çehe ve çele bala من هاي Azim qewlê me ev 10 sebeqe me diyarî Êzîdxana xwe kir, diyarî miletê xwe, oldarê xwe û bawermendê xwe kirin. Em ê vê ca derbasî dehakê bikin ji kesê ku hevalbendî me re kirin û mafê me yî rebenî ku hêsîr bûn destê xelkê de jenosîd ser serê me merşandin. Kesê me rebene birçiye tazî çola ve birin firotin tiştê ne tişt anîne serê me tiştekî kir hebû ev tişt dewletê Avrupa ku dest danîne serê ev jenosîd qebûl kirin em dêjin em bi ber Xwedê û navê tawsî melekê xwe ji wan re dihaçîne û em minnetdarê wan in û em hetanekî em hene em vê alîkariya wan û vê ku em nava lepê van gura wisa mafê me nas kirin û gotin û gurin ji nava lepê wan em deranîn em dêjin em minnetkarin ji wan re em dê Xwedê bide xatirê navê xwe dihayê qencê xwe. Ya Xwedê tu xwe dayî te ez dayî te xaliqê me te senayê reş qendîlekî bêgunayê rebekî şîrinî şerîfî bê şirîkî bê hevalî. Te 1001 nav xwedanê navê ezîzî şîrin her tu xwe dayî. Tê xaliqê leyl û narî bir û barî dayîm tî karî dayîm tî qedîmî qedîmî eşê ezîmî qedîmî se hemîr deza çavkanî necişê berza xudanê erdê. Xudanê ezman rama te hese 14 tebeqê erd û ezman ku em û xelqê dünyayê tev van 14 tebeqê erd û ezman de jiyaneke mirovî bi hev re dikin. Em dêjin ev jiyan Alman jî pîroz be û mala Alman ava û mala dewletê Tirkiye Avrupî jî ava. Xizmeta wan e pîroz e mafê însana tiştekî pirî pîroz e em dêjin hezar carî mala wan ava be. Kerem ke Kemal. Xizmet qebûl Xwedê û şîxadî û xudanê te ormexala ji xizmeta te razî bin feqîrê min spas ji bo van dihayê te. Belê birêzan em temaşevan û guhdarên hêja min lava xwe ya 28 mehê yekê 23 de gotibû hêvî dikim hinek kesên ku dizanin ka kîjan çilegir di nav berhemên di nav heremên Bakurê Kurdistanê de hene û hebûn navên wan û herêmê Êzdîxanê lê dimînin çi bûn. Agadariyên xwe hetanekî niha roja îro weşanê ji me re bişînin û ez ê di bernameyê de wan agadariya bela bikim. Gelek spas hetanekî vêga camê re kes neşandiye lê spasiya min e taybet ji bo rêzdar Zühêr Ereb Silo yê ku lêkolîner û rojnamevanekî Êzdî ye 13 salan li qeza Şêxan mamostetiya dersa dayikê kiriye û yek ji endamên desteka birêvebirê Bingeha Laliş û Kovara Laliş ya Taye Şêxa bûye, Şêxanê bûye. Camêr ji bo pîrozbahî û li ser kevnariya vê cejna kurte peyamek ji me re şandiye, bi dengê xwe şandiye. Ez niha ji hevalên me re jî hêvî dikim ew kurte klîpa mamoste Zühêr Ereb Silo berdine ser ekranê. Destûrî navê Xwedê mezin dilovan. Pelkefta evê cejnê, cejna çile zivistanê, cejna çilegir û hemû êzidiya pîroz dikim. Hêvîdar im ji Xwedê mezin ev cejne bite cejna xêrê û tifaqê û tebayê di nav miletê me de. Li gor qewl û qesîd ola êzidiya û me îmana ji ilma îmana mêrê zidî bi ilmê Xwedê bi qewl û qesîdê şîxayî deftera me li fenê temam e. Em êzidî her sal evê cejnê nû dikeyn, cejna çilê zivistanê bi helkefta Demê lalij bûye hêvênê herdî û her cebirî û jiyan serpeyda bû. Demê herf milyaket li ser avê gergeyn, li merkebê û li ciyê lalişê sekinîn, her ça kenarê dinyeyê gotî ve heqwara û laliş kire hêvênê erdî. Belê lêra bo me diyar dibêt Qewil şadeyê pê de dibêje tên demê Xwedê mezin û href milyaka çoyna ezmana piştî ciyê lalişê kiriya hêvên Xwedê mezin û href milyaka çona ezmana belê ev 40 salî ew ciyê lalişê nesekinî ta tu ço hingî Xwedê mezin lalişek li ezmana ava kir û ew lalişa kire hêvênê erdî berda hingî ew ciye sekinî. Belê bê behdî 40 salî pêjmara erdî bi xwe re negirbû heşara hata laliş û muhbet nav da nan nexwara. Laliş ku dihata erdî şîn dibû nebata pêzeynî çiqas kinyata. Her rosa eve jî çend sebeqe ne bo me vê şadê diyar dikin vê hindê ji qewlê zebûnî meksûr bo me şadê pê de dibêjit padşa û heref diyara li merkebê dibûn siwara li seyrîn çar kenara Lalişê sekinîn gotin eva heqwar e. Heqwar û sekinîn patişê min hêvên havê te behrê û behr meyînî tu xanek jê dixwinî her heft ezman pê nijinî. Her roj te sebeqatî patişê min hezman pê rast. Muhbet û qevda rast patişayê min mekan dana û teq veguhast. Patişayê min ezmana kir bû sefera kire seferekî kir bi kere Kira ruknî çendî man bara. Aşiqa we jê xeber da, şaxekî dî jê berda, kira ruknî çendî erda. Paçê min rebil semeda, jê vavar bûn, milyakete pê ava kirbû doj û ceneta. Pê ava kirbû doj û ceneta. Erd mabû behetî, xidûdekî xeditî, ezîzê min erd bê wê surrê natebitî. Her wisa dibêje tên berê erd û ezman nesekinî, lalişek pêş miqabilî xwe dinijinî, muhbet û xerza nûrî nûrî nav da disekinî. Di dilê me de nemabû çû cora, padşahê min lalişek ava kir bi jora, derga lê da û qublet bi dora. Di wî demî de Xwedê mezin lalişek nûra xwe ava kirî, hingî ew lalişa Bo hêvênê erdî bo ji no dibêjin dareke hey çike tu wê li herdê û rêde ezmana ew jî lalişe di wî demî de hingî Xwedê mezin ew lalişe hinar dikere hêvênê erdî û laliş hêvênê erdî ye bo çi dibêjin behdê 40 salî pijmanên wê herdî piştî Xwedê mezin hev milyaket el merkebê siwar bîn û ça kenarê dinyayê geriyayn Lalişê zengû vexwara belê piştî hingî heraf milyakat û Xwedê mezin çûna ezmana belê erd nesekinî 40 salî lewma ew lalişa ji nûra xwe çêkirî kiriye hêvênê herdî lewma ev cejna çile zivistanê li me pîroz e û reqem çile pîroz e ji ber hindê dibêt behdê 40 salî pijmara herdî bi xwe re negirbû hişara heta laliş navda nate xwara hingî laliş hat piştî 40 salî ji ezmana Xwedê mezin ew lalişa virê kir û virê kira erdî û erd meyî û jiyan ser peyda bî. Silav û rêz dubara ez cejna hemû çilegira û êzidiya pîrozî dikim û silav û rêz bo te mamosta Kemal tu vê zehmetê dibînî. Saet xweş lêkolîner, mamoste û rojnamevan Kekê Zuhêr Ereb Silo. Xwedê û xwedanê vê cejnê ji te û vê xizmeta te jî razî bin. Belê feqîrê min em vê cawerin ser pirs û bersivên xwe destûra te be em pirsa ya xwe yekemîn em bêjin tu karî ji kerema xwe ji me re bibêjî êzdî ji kurê re dibêjin çilexane. Belê malbata me malbata mala feqîr piçî ev weke 150 salî wisa weke ji me re em karin basa jê û vir de bikin nava malbata me de çawa çilegir bûn û çawa çile çile digirtin. Çilê. 40 rojê zivistanê û çilê 40 rojê havînê nava her doka şeş meha her şeş meha carekê di nîvê wan de sal dikine 12 me 24ê meha 12 dest pê dikirin heta nekî di doyê meha di duwa çilê ê zivistanê û 25ê meha şeşa dest pê dikirin heta nekî di doyê meha na bîst û pardon 25ê wê dest pê dikirin heta di doyê meha heşta weke bêjim şeş meha çile digirtin çile çawa digirtin şeş meh germ bû şeş meh jî çile tedî wisa weke şeş meha zav germ bû şeş meha hinekî îdare dibû bica bav û bapîrê min ê bi xerqe bûn berê sibê radibûn paşîva xwe dixwarin û saet li çara ê dest beyta cindî bikirina beyta cindî digotin û dibû piştî nîvro beyta şêşims digotin heta nekî êvarê wextê fitarê wisa bi wan beytavey mijûl bûn û li xweşkênan dibûn li mala xwe bûn neçûne nava bajara û ciya û dera û gelek jî nas û dostê wan hebûn feqîr û pêşîmam û çilegirê mirîd û jin hebûn mêr hebûn ewan jî digirt lê pirsa xwe jî bav û bapîrê min dikirin digot em ê kengê bigirin em ê bi hev re bigirin em ê çilê xwe di rojekê de dest pê bikin heta nekî sonê vêca hineka jê ne 40 rojî digirt hineka jê wisa ne çend roj digirtin xêra xwe. Bica carna jê di nava çilegirîtiyê de merivê tedî digirtin ekserê wan emir mezin bûn. Bica diçûn mesela eger hineke dost û xweyî û êzdiyê bi oldar hebûn ê maldar hebûn ê paqij hebûn digotin 40 roj dafet diçûn carna berata şîxazî berîka xwe dikirin diçûne ba wan hema wisa li ber wan sekinîn bêyî xebera wan li ber digirtin digo feqîr anî pêşîmam anî ê digo neyê çilegir digo berat li ber digirtin digo anî dixwestin bifitire ha digo sibalxêr ber kaniya spî û xebera wî jê tune bû difitirî. Erê heta nekî wisa çilê xwe çilê çilê çila û çilê havînê heta nekî wisa sona emrê xwe wisa berdewam kirin meca de qewlê digotin jî qewlê vay min ew jî anîne ber ewka xwe qewlê êvarê digotin ew dêje beyta şêşims. Beyta şêşims û beyta cindiye te got eger çi kerema xwe herekî sê sebeqa jî jê bibêjî ma herekî. Dêje wey kêm tu roj hiltê ye manga ze berî pê ye şêşims xwede dîwanbegî bi navê Xwedê ye. Ez sê sebeqa zê ji vî bêjim sisiya çara. Wê kêm tu roj hiltê ye mizgîna welat destê şêşims de pira selat û doj û selat e. Wê kêm û roj hilat e Şêx Nûrê Bişkoj e destê şêşims de heye pira selat û doj e. Ev beyta şêşims e danê êvarê piştî saet dibû 12 rojê germ bû û bawer dikim rojîgirina wan ê havînê jî zor bû. Vêca bi vî qewlî ev qewl 50 û tiştek sebeqeyê bi vî qewlî danê xwe êvarê bi vî qewlî zeman derbas dikirin. Beyta cindî berê sibê bû hînkaya berê sibê bû. Melek. Tu karî ji kerema xwe çend sebeqa ji wî nake jî ji me re pêşkeş bikî. Di wî de jî feqîrê ku radbûne paşîvê feqîrê tac û hile êv xerqe vêca hinek jê ilimdar bûn û hinek jê jî belkî ilimê wan hebû jî ne weke tev ne weke hev bûn. Vêca ewan jî ilimdarê ku berê sibê radibû paşîva xwe dixwar û li ser ciyê xwe rûnişt wê digo. Cindyolara berabim bes bi xewê tişabim Sadıqo heyrano heyrano Xewasibel va cindyan zor azabım Cindyolara roja bes bi xewê bingoja Sadıqo heyrano heyrano xewasibê ji bo cindiya azab doja Heta nekî vêca beyta xwe xilas dikirin û hege wextê wan hebûa xwe dirêj kirin wextê wan tune bûa de rojiya xwe wisa berdewam dikirin heta nekî êvarê wisa çilegiriya wan anî weke ebêdiyeke weke dest însanê çile bigire dibû ebêdekî dewrêşekî di riya heqiyê de riya Xwedê jê re helal kirî di wê riyê de dimerşiya û gereke îbê îbê pesindan bûa gereke îbê fazla negot û bêj bikira gere ilimdar bûa gere tac û hile bûa gereke ji her kesî re ji cînara re ji dosta re ji pêsîrê re ji her kesî re dihaçî bûa civaknas bûa însanekî wisa bûa ku însanê li ba wî rûnişta zanîbûa ku dewrêşekî tobedarekî dînê xwe ye û dev ji bazara dinyayê berdaye ketiye riya baweriya xwe ye olê dest dewrêşiya xwe kiriye. Saet xweş feqîrê min gelo di jin jî dikarin çile bigirin bibine çilegir dikarî çend gotina ser wê nake bibêjî û êzdiyê ku bibe çilegir gereke çend çila rojî bigire? Jina jî çile çile ewan jî çile digirt. Mesela ê me diya min û pîrka min û ê me digirtin ewan jî diya min bavê min re digirt pîrka min kalkê min re digirt ewan jî çile digirt lê ne qewl û beyt nedigotin berê sibê feqîra re ranedibûn rûne qewl û beyt nedigotin lê çilegir bûn bi wan re radibûn bi wan re rûdiniştin û bi wan re radibûne paşî ve bi wan re çûne wextê fitarê. Di qewlê me de di qewlê vêga bi jê çend sebeqe jê kerem kirin gotin wî qewlî de basa digot yekî ku 40 salî çilegirîtiyê bike feqîr be pêşîman be mirîd be jin be mêr be heger 40 salî çilê havînê û çila bigire ew însan rastî di riya Xwedê de xwe yê kedeke îmanê paqij e û li hizûra Xwedê efwewî ye. Di çilegir wekî te kerem kirî yanî jinek jî dikare bibe çilegir û li wê demê de kesî ji dayika te rama Xwedê miriya be û pîrka te be kesî wekî dinê navê wanê ka tê bîra te feqîr kî di herêma me de di herêma we de li Bakurê Kurdistanê li ku derkê hûn pê hesiyane kî çilegir bû navê wan bi xêra miriyê xwe dikarî bibêjî û em wan bi bîr bînin. Belê ez ê ku e nas dikim feqîr zendînê bavê feqîr temê Belê. Ew feqîrekî ew jî feqîrê ew şêx bûn. Şêxê şêxsina bûn feqîr temê jî lawê wî ew bû û birakî wan jî hebû digonê feqîr şêx bû ewî jî digirtin ewan evan her sê kes baş zanim carna mala pêşîmam hizêr hatibû ewan jî carna digirtin lê ne dewamlî. Ez te re bêjim pêşîmam Hesen carna digirt û ez te re bêjim mala feqîr Çelêl ew jî wê hêla bişêriyê bû zemaninde ewî jî digirt. Ez te re bêjim feqîr Berkat û feqîr Hesî hebûn ewan digirtin. Hebûn mirîd jî gelek hebûn mirîdê. Ewan jî çilegir digirtin gelek bûn. Ne newsa meriv kare bêje ma feqîra tenê digirt. Anî geleka mirî da jî geleka jina jî digirt û mêra jî digirt. Rama Xwedê lê çûyî be û ê mayê jî bila sax bin selamet bin. Xwedê xizmeta wan jî qebûl bike û miriya tevayî. Ev çend gotinên me dixwastin em bîne bîranîn û me hêvî kir ku me em karibin xwe bigihîne wênê wanêka jî wan kedkar û emekdarê Êzdîxanê ku di ber Êzdîxanê de xwe tewandibûn û xizmet kiribûn. Xwedê xizmeta wan qebûl bike. Amîn. û ya te jî feqîrê me kî te kerem kirî me heme dixwast bizanibin ka Êzdiyek bixwaze ku di vê cejnê de gelo kîjan xwarin têne çêkirin yanî kîjan zat tê xwarin kîjan serbir tê de hene tune ne ji kerema xwe dikarî qala wî jî bikênekî. Îro îro îda me çila bû di doyê meha di dua îro me şevaqê ez û kulfetê xwe rabûne me ji xwe vî sê rojê pêşiya me me ji xwe re haziriya xwe kiribû ji bona ku em îdê çêkin îro şevaq em rabûne me dest çêkirina îdê ve kir. Em pez dikirin serbirê. Belê. Me me pez anî serê pez jê kir goşt xwe re kirî anî me savar kirî û me çû fêkî kirî di vê îdê de dewam lî em îda xwe çilê havînê û çilê çila de em pez dikirin goştê pez çêdikin savarê çêdikin tirşikê çêdikin û êvara îdê mîvanê me tên Kemal têne ba me wê êvara îdê gava werin em ê êvarê dest qewl û beyta bikin heta nekî wextê razana cana di doyê piştî dozda cana li yekê cana heta hingê em ê qewl û beyt bigotina heta nekî dibû milet wextê xewê bica hê bela dibûn serê şevaqê rabûna îda xwe dest pê kiribûna Goştê pez çêdikin, savarê çêdikin, tirşikê çêdikin, fêkî jî tînin, şekir jî ji zarokan re tînin. Îda me vî zemanê em gotî de ji 150 salî vir de niha dest pê kiriye. Saet xweş Xwedê xêra xizmeta we û ya hazir a gudêra jî ku kirin çêdikirine bila ya wan jî qebûl bibe îdê wan jî pîroz be. Feqîrê me em dikarin careke din ê bi xêra te bibêjin ka rojiyê çilexane yê havînê, çile çilê havînê di kîjan tarîxê de dest pê dike û di kîjan rojê de dibe îd û her wisa yê çilê zivistanê em dizanin tarîxa wan. Gereke gereke her du çile em salê têne tam têne di şeş meh salê têne di şeş meh şeş meha vê hêla Rojiyê çila ve berdin, şeş meha bêla rojiyê havînê ve çilê havînê ve berdin. Ekserê cara 25ê ma ma şeşa 25ê ma şeşa dest pê dike heta nekî di doyê ma heşta bi tevî roja îdê ve 40 roj diqede 40 rojî vêca te dît 25ê wê çi roj be. Çi roj be me nizane heta nekî me 24 be jî feqîrê. He? Dibe ku dibe 24 be jî salna jî 24. Zana carna carna ya çila ya havînê carna 24 jî dest pê dikin. Lê dewamlî di mehê ku dikevne çilegirîtiyê di mehjê di roj her mehê rojek ser e. Belê belê. Erê vêca eger eger 25 be an jî 24 be ji meha şeşa heft roj têne girtin 31 jî meha heftayê dibe 38 yekê mehê jî dibe 39 û di doyê mehê dibe 40 dibe tam 40 tê qedandin dikine îd. Û çilê zivistanê feqîrim. Ew jî ew jî ew jî mîna wî 24 25 a dest pê dike û di doyê di doyê mehê dibe îd. 24 25 meha 12 ya rojhilat em bêjin dest pê dike heta nikî wek roja îro di doyê meha di duwa dibe îd. Belê. Rast. Eger eger hevalê me rejiyê de ji me re bibêje ka Hinek de silav û peyamên me ji temaşevan û guhdarên me hatibin. Kerem kin bila wan ji ber de em karibin. Silav û kelamê wan nika jî em binêrin. Ez niha li vê derkê baş bawer ke ez ê Salih Mihemed êvar baş serkeftin dixwazim. Ser çavakek hûn. Şerîf Karakurt silav û rêz Çarpel Medya û beşdarên hêja weşana we xweş serkeftin serkeftin ji bo me teva ser çavan. Mehmet Dotyema êvar baş silav û rêz serkeftin ji bernama we re dixwazim ser çavakeke û mala we ava. Wahîd Aba dem baş ser çavakeke Wahîd bi xêratî. Belê Ahmet Mîrza Eyûpoğlu şev baş ser baş ser çava. Di vir de heta nekî niha kesê ku li me guhdarî kirine û peyamê xwe, silavê xwe ji me re şandine ev bûn. Em spasiya wan êka dikin. Hêvîdar in ku kesekî bixwaze dikare ji me re peyamê xwe bi nivîskî binivşîne, em jî dikarin wan êka bi nav bikin. Belê birêz Feqîr Kalo temaşevan û guhdarên hêja li gorî li gorî ez zanim Baweriya Êzdiyatî fam dikin baweriya bi baweriya bi 40 rojan di nav edebên Yezdiyatiyê de gelekî pîroz in û gel wekî te kerem kirî gelekî kevnar in jî. Min çend pirs li ser vê pîroziya ele jimara 40 ji kur hatiye na ketiye navenda ketiye nava edebiya baweriya me Êzdiya çilexanek kengiye erkên çilegir çi ne kevneşopê îda çilexane û her wekî din min ji ma ji Micêwrê ziyareta Memê Şivan mamoste û rewşenbîr Elimdarê Lalişa Nûranî Rêzdar Pîrxelat Elyas jî kiribûn. Mala wî ava û ya hazir û godera jî ava û Xwedê xizmeta wî jî qebûl bike. Ewî jî pirsên xwe bi deng şandine. Vêca bi destê re te ve feqîr bila hevalê me rejiyê de kerem bikin çend peyama mamosteyê me berdine ser ekranê. Kerem ke. Ev demê we baş mamosta Kemal Tolan. Qet destxweşiyê li bernameyê we jî dikim li ser çilexanê û li ser çiley û jimara 40 û ji kengî were şikefta çilexanê bûye cihê fêrkirina edebê dînê Êzdiyatiyê. Şikefta çilexanê dikeve hundirûyê Lalişa Nûranî de li Herêma Kurdistanê. Çilexane xewleyî ye. Vê hatina Şîxadî dikarê xêrê ku ji kefta çilexanê hatiye binavkirina, belkû her ji kef bûye, bes bo ji bêjinê çilexane, çilexane çiletê de hatiye girtine û heta no em bijîn. Çile gelekî kevnar e, belkû çilê erda wê heyî, çilê ezmana wê heyî, çilê kaniya spî wê heyî, çilê Dawid wê heyî, çilê Bazîd wê heyî, çilê Şîxadî heyî, çilê Melîk Şêsinê heyî. Çilê Melik Fexredîn û her 40 mêrê li ber cê delîl e. Ev heqîqet çile gelekî kevnar e, bez li gor edebê dînê Êzdiyatiyê ji qewlî bo me tête daherkirin, ji qewlê Şêx Şe'ban e, çakiya Şîxadî bo mêra dana hed û sed micade û çilexan e, ji ew paş textê ji erda veguhaz çû ezman e. Gor zelakirina vê sebeqê diyar diket ku Şîxadî Di karê xêrê çilexane wa bi nav kirî wa danay. Lê çile gelekî kevnar a, pîroziya çileyê gelek a. Heqîqet wextê tu bêjî kengî bûye fêrkirina edebê dînê êzdiyatiyê ya, ewa jî heta niho jî di êzidiyatiyê de em dibêjîn demê dibite çilê zivistanê yan çilê havînê, em dibêjîn çile Bêdera ilmê Xwedê ye. Çengû çile xewlecî ye, kesanê çile çilegir bit, heker êk û heker du û heker sê û her kesanekî bê serekî li wan jî bidet, pirsîna wan hemû li ser rêya Xwedê ye, rêya rast e û li ser edebê dînî ye û ilmê Xwedê xeber jê dayî û ya zelal û ya şirovekirî û ya rastkijwan e û tiştê nebû û tiştê rotîn nahêle di nav dînî de bimînin. Vejwartina rêya Xwedê ye. Xwedê nasîne di êzidiyatiyê de. Lewma hejberê de serdemê hatina Şêxadî dikarê xêrê wan xas û babçakên me heta îro jî her wextê çile bê bêdera ilmê Xwedê ye, cê wesiyeta ye, cê şîretê ye, cê edebî ye, cê merîfetê ye. Lêre pirseke dî jî te kiribû bi heqîqet ku jimara 40. Ji kengî de ye jimara 40 geleke kevnar e. 40 jî ku her em dikarîn bêjîn çilexane jî ji wê hindê hatibit. Lewma me got çilê erda û çilê ezmana wê hey. Tu berê xwe bidê ji qewlê zebûnê meksûr kerem ke dibêjit Ba'dî 40 salî bi hijmara erdê xwe erdî bi xwe ra nedigirt heşara heta laliş bi nav de hate xwara. Demê ev qewlê zebûnê meksûr efrandina kinyatê ya şadeyê pê didat. Rebbil alemîn hêvên havête behrê û ev behr meyî û heraf ezma pê nijinî 40 sala wê may ev erda hata cebiriya. Raman têt wataya wê ku jimara 40 jimara cebirandinê ye. Her wisa hekem bîn û berê xwe bideynî dîsa bo me diyar dikat ji jimara 40 pîroziya wê li bûnê, li jînê, li mirinê. Dema Xwedê zarokekî bidete ser dinyayê çilawî wahî. Yanî sêyawî heyî, pêncawî heyî, heftayî heyî, bes çilawî ji wê heyî. Heta çilî parastiya. Di hêrej de dîsa ramana wê hindê ye ke çi rojê wî temam bû û hate parastin geleke giring e bo wî piçûkî tête cebirandin bitir leşê wî xwe digirêt bitir saxlemtir dibitin. Fetêre de evel bûnê ye li jînê jî beşer wextê demê mezin bêt û jî ser dinyayê û rojekê tête xelatkirin ew jî xelatê wî zewace heke nisîbê wî hebil dinyayê gava zewicî û parî hate vedan nîşane 40 mêrên miqerrim û el ber pariyê. Lazim e kesanê daxilî wê pariyê dibitin ew zava dibê silavê lê ket bo wan ew silava li wê pariyê jî diketin ya 40 mêrên miqerrim e. Yanî dîsa her tu wê jînê de tu wê zewacê de jî çila bûkê we heyî çila zavayê jî we heyî. Ew zava di wan 40 roja de divêt xwe parêzit. Wê bûkê jî vêt parêzin. Fe ew dîsanekê sêya wan e heyî, pênca wan e heyî, hefta wan e heyî, belê 40 ji we heyî. Ewne hemû jimare ne herêkê pîroziya xwe heyî. Jimara 40 di wê hindê de têt ku heke çila bûkê temam bû çû bûk ser de nehatin nehatine tu wî gundê de an tu wê mehlê de an ser wê re derbaz nebûn geleke parastiye û dibêjin xelatê wê bitireş êkî ku bi ser de bêtin. Heker bûkeke bi ser de bêt li nesaxiyê digerêt. Fel vê hindê ew jî tête cebirandin wekî tiştekî saxlem ê paqij pîroziya wê weheyî jimara 40. Li mirinê jî însan çawa hatiye dinyayê û çawa jiye roja çita berdilovaniya Xwedê dîsanekê dê bo rakan xêrê roja sê heke pêncê heftê lazim e li çilê jî bête kirin. Çilê jî piştî çi roja ew teslîmî wê axê dibêt wê li bîra wê malê heş roja ewil hata dibite roja çilê belê çilê dema çil bo ratête kirin temametî ev emr û firwarêt Rebbil Alemîn ew ruh heker kiçik bit weker mezin bil ber malê ber dilê wê malê tête dûrê xistin hêdî hêdî û ku ew mala ji bîr biketin. Fa jimara 40 geleke pîroz e. Ev cebirandina erdê ve hatiye danan wextê kinyat hatiye cebirandin erdê Xwedê me li bûna însana li jîna însana li mirinê. Jimara 40 geleke pîroz bûye û ji berê de heta niho. Lewma jimara 40 jî hatiye heta niho di nava dinyayê de ji aliyê oliyê dînî ku ser pêpirê veçin. Ew jî jimara 40 bi çilexanê ve jî girêdaye. Demê hatî di karê xêrê şîxadî ku çile girtî lalişa nûranî û xas û babçaglê ve hewiyayîn û wan jî çile girtî Xwedan xerqe bûn xerqet ber wan dabû boçî çil girt çengu çil însanê çil çila bigirit di baweriya Êzidiyata li gor gotina Şêfexrê Adiya hesaba dinyayê ser nîne û hesaba axiretê jî li ser nîne ew însanekî behiştî ye ew li rêya Xwedê îsafî ye. Lewma li hêra bo me qewlî diyar kiriye Melik Fexredîn got deng hiltînî guhincî xetra min tê bînî ew dilê çil çilegira nayişînî çilegir bi rojî ne çilegir safî ne ew in ser rêya sultanê zî ne ewan şevê û rojê fitar nîne. Çawa wan fitar nîne ne ji ku belku ne ji bo xwarinê dibêjin bes ji aliyê hizrî ve ê fikrî ve ê dilî ve ê zimanî ve ê nezerê ve ê çava ve ji her aliyekî ve û him ji aliyê nefsê ve jî evna bi rojî ne. Bi rojî ne bi tenê destûra wan heyî rêya Xwedê paxivin, rêya rast, rêya baş, merîfetê, heqiya Xwedê, edaletê, başiyê. û nîşa xelkê bikin û li nav alemê de belave bikin û kesanê seredana wan biket û qesta wan biket, ew bi rêya navê Xwedê, rêya Xwedê nîşa wan bikin. Her wisa dîsa bo me diyar kiriye ji qewlê dayî baba dibî 40 çileyî bi rojî bî. Çileyê dî bi ebadet û micadel jî bî fayde nake teke tu ne taheta dayê û babê bî. Sereta dimayê poçî da êzîdiya heman ne li gel êka ji ber çî ku welat şêx yan Lalişa Nûranî û Feqîrê Çiya Şingarê ne bi hev re ne. Bi rastî me ji Xwedê dixwast ku rojekê bi hev re bin û îşela Xwedê û Tawsî Melek û Siltanê Siltan Şîxadî bikin ku zû ne dereng hesaba Êzidiya hema bite êk hesab, da bite êk tifaq, êk tebayî. Qet ev pirsyar pirsyara Mîrê Şêxa ye û ya Babê Çê, Babê Şêx û civata Rohanî û Feqîrê Çiyayê Şingarê ye, biryar ya wan e, hesab ya wan e. Lê her çende me gelek cara pirsyar kiriye, ez ê çûyîme nik Mam Xidir, Xidirê Berkat, Xidirê Feqîr, a û alimê dînî yê Êzdiyatiyê serekî ye ku li Nuhul Çiyayê Şingarê û ilmekî baş wê li nik heyî. Bi rastî wextê ew hesaba xwe dibêjit, hesaba wan jê dirust e. Û wextê tu têye welatî, welat jî hesaba xwe dibêjit, hesaba wan jê dirust e. Lê dirust her Xwedê ye. Heke pêk ve rûnên careke dî û ku micalekî wan hebit ku bigehne tifaqekê, îşella dê bite xêr û îşella rojek dê hemû dê bi hesabekê pê bi rê ve çin. Heqîqet kawdanê di xirabê bi serê me yê zidya hatîn ji van qirr û qiyameta û van firman û cînosayta heta niho micalek nedayîne êzidiyatiyê ku êzidî derfetekî î vekirî yê xêrê bibînin pêşiya xwe ku bine rayek û tifaqek û hesabek. Îşela ji Xwedê dixwazîn rojekê hemû bite hesabek û tifaqek û tebayek û Xwedê û Xwedanê vê îda çilê zivistanê bikete îda xêrê û xoşiyê û tifaqê û tebayê û aramiyê û siûd û îqbala li ser hemû dinyayê û bi taybet miletê me yê êzidî him li Lalişa Nûranî û her dereke êzidî lê hebin, çî Şingar û çî welat, çî hemû dinyayê bêyî ferq û cidayî her êzidiyekî li dinyayê hebit Xwedê hemû parêzit û bi silamet bikat û Xwedê xêr û xilmetê di we jî qebûl bikat û rêz û silav bo we. Belê Xwedê xêr û xizmetê te jî qebûl ke pîrê min û Xwedê micewrê şîxadî û micewrê te micarê micewrê we jî memê şivan Xwedanê we memê şivan ji we razî bin û em spasiya birê xwe dikin ku tu jî di her wextî di xizmetê de yî û tu jî ji me re amade yî em dikarin van pirsa ji te bikin û tu bersivê me jî li ser dilê xwe didî. Belê feqîrê min eger gotinekê em li ser ve bibêjin heve kerem bike tu dixwazî çend gotine ser van gotinê pîr xelat gotî zêde bikî an tiştekî pê ve zêde bike kerem bike. Keremdar bî gotinê wî pîroz in. Xwedê ji te razî be. Belê. Gotinê wî pîroz in baweriya me de di nava qewl û beytê me de jî weke wî jî got camêr ew di qewlê Şîxadî û Mêra de basa çilegirîtiyê tê kirin dêje ji qewlê Şêx Şaban e ewî jî got. Belê kerem. Got çakiya Şîxadî ji bo Mêra daniye bi hed û sed û micadile û çilexane Şîxadî bi xwe ew yek kir. Û çiqa salê ku kir be ege 70 sal be ege 40 sal be em êdî şikefta de kir û ewî xerqe wergirt û tac û helle wergirtin û çilegirî kir. Feqîrim destûr baş e li wê goriye em pirseke wisa bikin li welat çilegirên bab û bapîrê we li kurê bû yanî li wextê li gund de em bêjin çilexanê bab û bapîra li kur bû yanî di malê de bû an li derveyî malê bû li gund li derekê devereke cihê çilexaneyê ku taybetî çilegir herin lê bisekinin hebû an malê wan de bûn. Di malê xwe de malê xwe de radbûne paşîvê û di malê xwe de diman heta nekî beytê xwe jî digotin heger îşekî wan î zaf wisa pê lazim nebû ji mala xwe ji xwe dernediketin neçûne ti deran. Û carna jî carna jî di wan wextê çilegirîtiyê de jî çûn nava mirî da jî digeriyan digotin gera gera çila. Savar û rûn ji nava êzdiya kom dikirin xêra êzdiya û dianîn. Îdê xwe jî pê çê dikirin. Keda Êzdiya jî dikete îda wan. Carna jî te dî her dewam lînan carna çûn sê roj çar roj heftiya diman. Xwedê xêra wan qebûl bike û rama Xwedê li miriya be. Bica feqîrê min eger gotinê te yî dawiyê hebin wekî dinê gotinê pirsekî ku me nekiribe hebe daxwazekî te keremkî hebe keremke bibêje an tu bixwazî bernama me bi dihayekê dîsa bigirî sesera ser çava tu karî dihaya xwe bikî û xatirê xwe ji temaşevan û guhdarê me jî tu bixwazî keremke li gorî dilê xwe bibêje. Ev xizmeta pîroz e, ev xizmeta baweriyê, bawerî jî tiştekî wisa yê rastiya riya Xwedê ye. Bawerî kuştin û qetil û zina û tiştê wisa di baweriyê de gere peyda nebin. Tiştê ku di baweriyê de hatiye bicîkirin gereke her însanekî bawermendekî îştbira îşçi ew kê be gereke civaknasekî, olnasekî, riya Xwedê nasekî tiştê van tişta temama nas bike. Lewma sebeba wê Dêje ev feqîrê ku çilegir an jî ev kesê ku bawermendê oldarî çilegir di nava di nava qewlê me yî qewl û beytê me de bi cî kirine gotiye feqîr xwe yê 99 erkana ew ebadeta xwe dike bi zimane nasbûnî ser xitma wan e. Ew însan bi zimanê xwe gere şîrin be û ew însan gere ji ebadetê re îbkêf be û ew însan gere xitma wî her kes nas bike der û dorê wî zanîbin. Ew lipsê lê, ew çanda wî, ew rabûna wî, ew rûniştina wî, ew edeb û erkanê wî, ew ew ê ê çi ne ê ew ê oldaran e ê ê feqîran e ê pêşimaman e ê însanê civaknas e rîspiyê civaka camêrê dijî gelek nav de hene dêje di sebeqa ke di de dêje milwê de dî zor meclis e û mêr rûniştin bi şadeya riya şîxa dîkine pirse û merxala bave û Hesen Çinarî jê re pise sebeba wî bipirse. Ew çima birê wî ji wî re dije bavo. Birayê wî ye dije bavo ew însanê ku tac û helal xwe dike û dibe civaknasê xwe yê 99 erkana civaka wî jî der û dorê wî jî jê re dêjin bavê feqîr, bavê pêşîman, bavê şêx, bavê pîr bi edeb û erkanê wî ve têne girêdan. Hez ji edeb û erkanê wî dikin cih Xwedê bikim em jî hinek tiştê ji wan edeb û erkana ji xwe re kar bigirin em jî weke wî bibin. Gereke her însanekî bawermendekî êzdiya xwe yê erkana be xwe yê bîr û baweriyekê be xwe yê civaknasiyê be xwe yê karibe ku civaka xwe mest bike karibe civak di civaka xwe de şert û şidûdê baweriya xwe bi cî bike der û dorê xwe li dora xwe karibe kom bike karibe bêje wele em însanê Xwedê nas in. Em însanê ebêdiyê dikin ji Xwedê nas in. Em ji bo Xwedê û ji bo baweriyê û ji bo heqîqeta riya Xwedê me li xwe dişkêne dike ebêdek an jî dike dewrêşekî dêje min digot qe ez im dewrêş ez im riya heqiyê dikime teftêş ber navê wî Xwedayî bavêj. Vêca gege eger kî ku meriv van tişta ji xwe re têke mal û di nava civaka xwe de, di nava bawermendiya xwe de, di nava xelqê xwe de, di nava çevra xwe de bira baweriya hineke dibe jî karibe xwe têke dilê wan însanekî rastî diristî î ji Xwedê neyxalî bibe babçakek bibe însanekî weke ebêdekî weke dewrêşekî weke feqîrekî weke pêşîmamekî î civaknas her kes diçe Xwedê ji vî însanî razî be û ez ê tu bixwazî em ê bi çend sebeqa qewl bigirin û Ka berî ku te wekî te tê bi qewl bigirî ez ê ji carnê ji rejiya me pirsim eger hinek peyamên selavê me mane hebin bila wan berdin û eger berne eger te nebin eca nehatibin bila hingê. Tu kerem bikî tê ewka xwe ber ber daha xwe de kerem ke nexwe wekî tu dixwazî bila selavê ku mane bila mîn me tu daha xwe bibêje ji ber ku wextê me jî gelekî nemaye tê dahayê bernama me bigirî û ez ê berî be dahayê bikî ez ê spasiya xwe ji te re dikim carekê ne feqîrêm ez tême destê te xudanê te cidê te û xilmeta te qebûl be û bila camêrê mîna te jî serê me kêm nebin û Xwedê bi emrê we re be û bi malbatê jî rêz û silavê min hene. Her wisa silav û rêzê min ji bo temaşevan û guhdarê Çarpend Medyayê yê ku li me guhdarî kirine ji hurmeta wan êka re û sebra wan êka re spas dikim û ez dibêjim feqîrêm kerem ke te diha xwe girt bibêjî bila piştî diha te êdî rejiya me jî bernama me bigire ez xatirê xwe ji temaşevana dixwazim. Kerem ke. Saeta te xweş xizmeta we qebûl be Kemal. Ev ev kede pîroz e, keda te te pîroz dikim, em jî bi te re di nava keda te de em dijî gelek gelek Ev vê kedê em te pîroz dikin, aqûbetekê ji dergê Petşayê ji civaka te û ji civaka xwe re dixwazin. Em dijin înşela, înşela, înşela Xwedê Teala keda me li boşê bernade, ew Rebbil Alemîn e. Ew 14 tebeqê erd û ezman ramawî ye, tije ye ji bo evdê Xwedê ye, ji bo însanê ye. Em jî evdê wî ne, em însanê wî ne, para me di rama wî de ye. Em bi kur ve herin, em di bin rama wî de ne, em di bin em di bin nûr û nezera wî de ne. Ez ê çend sebeqa bêjim ez dema te nexwe zam nagrim. Bi qewlê êzîd de ce sê kasanî mestim. Te ji reşî ez paristim lew ez êzîdê sor peristim. Te ez paristim ji wan ser fê giran. Bi hemeta yar û bira êzîd dibê ez jî mişûrim li hemî deran. Êzî dibe ez jî mişûr im, ez neqaş im, li neqşê hûr im, ji nêzîka ez jî dûr im, ji dûra ez jî nêzîk im, serfê giran nedîkim ezîzên bê te najîkim. Êzî got, Wela mehbe xwarina min mehbet e, vexwarina me heye şerbet e, êk merivê min nas bike te. Yek merivê min bike nas e, carek min divê yî xas be, carek min divê yî êzîdî be, ya Rebî tu me neşiflînî tu bin ademî be. Em Sunî ne û em Ademî ne, bi mişqa me dû mişqî ne, bi esil em meczû ne. Ji çi esil e û ji çi meseb e, bîr û baweriya kî çi be? Çi esil be û çi mesebê yî çi be? Hege canê wî çê bi edeb e, padişahî çi ji terbed e? Padişahî ho pirsiye, got, Êzîdo tu bi Xwedê kî bi îlahî ye ka ji min re bêje, Ev edeba te yê pîroz e navê bavê te çi ye? Got ezîzê min ez ê li wê me, ez ne ji bavim ne ji dê me, ez ji heremeta wê tê me, ez ê ji wê nixtê me. Me lê kiribû fitare, min bi te re vedixware lew te ez muqfî kirim dare. Ez ê di vir de bisekinim, xizmeta we pîroz be û Xwedê û Tawisî Melek alîkarê me tev de be, ê te be jî û ê Kesê ku me gudar dike em jê re minetdar in, em jê re diha çîne vê roja Îda Şîxadî, ev roja Îda Şîxadî xizmeta ke pîroz têke nisîbê wan, wan bi îman û aqûbetê şa bike û şeref û hesiyetê bide wan û em dêjin em ê dawiyê de bêjin serê civaka me temam sax be, îda civaka me te pîroz be. Xizmet qebûl be feqîrê min. Kerem kin hevalê me yê rejiyê de em gihîştin dawiya bernama xwe. Saeta we jî xweş, spasiya we jî dikim.